Daha önce Aryan Grup'ta bulunuyordum zaten. İşte böyle bir etkinlik olduğunu duyduk. Festivale katılmak istedik. Çok da eğlendik, çok da güzeldik aslında. Gerçekten katılmaktan çok büyük keyif, çok büyük onur duyduk. İnanılmaz mutluyuz yani içeride çok büyük bir eğlence vardı. Duygularımı nasıl dile getireceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok fazla eğlendim. En fazla eğlendiğim gün buydu. Evet. Diğer arkadaşların da emekleri çok güzeldi gerçekten. Çok fazla mutlu olduk. Çok eğlenceliydi. Fakat bugün çok farklıydı. Yani gerek halay çekmemiz olsun, gerek işte yedi gelinin hikayesini anlatmaları bizi aynı zamanda hem duygulandırdılar hem de çok mutlu ettiler gerçekten. İnanılmaz eğlendik. Yani hiç bitmesini istemiyorduk açıkçası. Yani fazlası gerekiyor gerçekten. Yani gençlerimizin katılması gerekiyor. Bunun farkına varmaları gerekiyor. Dilimizin, kültürümüzün güzelliklerini bilmeleri gerekiyor. Fakat izin verilmediği için çok fazla eksik kalınıyor. Umarım daha fazlası olur. İnşallah ileriki zamanlarda böyle daha fazla etkinliklere katılabiliriz. Böyle görürüz bu günleri. Gençlerimiz hiç geri durmasınlar. Mutlaka katılım yapsınlar. Mutlaka görsünler bu etkinliği, bu havayı, bu ambiyansı görmelerini çok istiyorum. Yani görürlerse zaten vazgeçmezler. Hani katılım sağlarlar. Yani görmekten de şeref duyarız. Çok mutlu oluruz. Umarım gençlerimiz, daha fazla insanları görmek isteriz burada. Colemêrg Kolektif da xebitim. Çar roja verê festivala Aryan Komê bî. Festivala gelek civan bî, gelek xweş bî. Em gelek keyfxweş in ku me stranên Colemêrgê îro vê rojê me vê gote wê gelê xwe. Em ber vê çendê spasiyê kerê mezin bû Aryan Komê û şanowanê dibêjin. Em gelek keyfxweş in. Çi em hez dikin Colemêrgê jî tiştê wiha sa hebîtin. Yani tiştê wiha em gelek hez dikin Colemêrgê tiştê wiha hebît. Em Colemêrgê tên. Tiştê gelek civana, gelek xweş e. Yani ez jî gelek keyfxweş im ber vê çendê. Pir xweş bû. Hewa zaten dît. Maşallah hemî kes hatibû. Em ber hindê jî gelek spasdar in bo hemî gelê me. Em nehêlane tinê. Em spasiya we dikin. Ez jî xebatkarê Colemêrg Kolektifê me. Em serida ji bona vê keyfxweşiyê, vê şahiyê ku koma Aryen û Şanovanê em kirine mêvan li cihê xwe. Em spasdar in ji bona wan û spasdar in ji bona gelê wanê. Bi rastî coşekê gelek mezin bû. Ji bona malbatên ku ertejê jiyana xwe ji dest dayê û mayîn ji derve me ev konsere me ji ber wa îna diyarî. Em spasdar in ji bona hemû gelê wanê pir baş bû. Yani îro jî we dît ser heta ser dikê jî tev heval heta ser dikê jî hatibû. Gelek xweş bû, gelek coş bû. Hêviya me ew e ku ev coş e, ev yekîtiye çi car ji nav gelê me xilas nebît. Ez serkeftinê gelê xwe xwazim û ji bona gelê wanê jî dîsa spasdar im. Ji bona hunerê bangawaziya min ew e ku yên ku piştî me tên, jenerasyona ku piştî me tên, em bangawaziya min bo wa heye. Bila zimanê xwe ji bîr nekin, bila çanda xwe bînin ziman, bila ezmanê xwe baxivin. Yani ev tiştekê, tiştekê, yani tiştekê wate ye. Ez ve demeke dirêj e wek xebatên çand û hunerê dikim. Wek hunermendekî Kurd im. Endamê Aryan Kom û xebatkarê Navenda Çanda Aryanê me. Û ev demeke dirêj e ji xwe me vê bernameyê wisa amadekariya vê bernameyê dikir. Hûn dizanin şeşê Sibatê li erdhejeke qeraseteke pir mezin çêbû li bajarên Kurdistanê. Wek qeraseteke pir mezin bû bi rastî. Em jî wek hunermendên Kurd me xwest em piştgirî bidin gelê xwe û mexdûrên êl em bêjin erdhejê mexdûr mane. Ji bo we me got em wisa piştgiriyeke xurt bikin. Ji ber wê yekê jî vê bernameyê me amade kir. Pir kedeke mezin derket holê û wek çar roj gelê me jî pir tevlibûneke xurt beşdarê vê bernameyê bûn û xwedî lê derketin. Wek piştgiriyeke pir mezin derket holê. Ji ber wê yekê jî em spasdar in ji bo gelê xwe jî.